Dêrika Çiyayê Mazî, warê evînê, bingeha edeb û nivîsê, landika jidayikbûna bi hezaran kesatiyên navdar û pêşkeşkirina wan kesatiyan ji welatê agir û rojê re navenda erdnigariya Mezopotamya. Kêm ji wan deng û sedayên taybet hene ku dema diqêrînin êş û jana bi sedan salan weke senaryoyekê bi êş li ber çavê mirovan derbas dikin. Qêrîna ji dil wateya zêdebûna êşek û janekê kûr e di qumtarê kelehên dilê neteweyekê zilmjêkirî. Li nava hunermendên Kurd jî kesên wiha hene ku ji nîva dilê xwe dikin qêrîn û ew qêrîn bûye sedema vê yekê ku cihê xwe di nava dilê hezaran keç û xortên welat de bigirin. Yek ji wan kesan ku hem hunermend e hem jî nivîskarekî helbesta kurdî ye, ew jî Seyda Perinçek e. Kom dikim hêviyan heyvê dixeblînim Hêviya kom dikim heyvê dixemlînim. Seyda Perinçek bi eslê xwe ji Colemêrgê ye, ji mala Mela Elî ye. Lawê Mihemed torinê Seydayê Mele Hesenê Tawîkî ye. Ji malbatek welatparêz û oldarên entelektuêl e. Seyda di sala 1979 an de li Dêrika Çiyayê Mazî ji dayik bûye. Ji dê û bavê xwe sê law yek jî keç in. Heta 14 saliya xwe li Fêrîka Çiyayê Mazî jiyan kiriye, piştre çûye li Amedê bi cih bûye. Di sala 2000 an de Konservatora Hacettepe ya beşa muzîkê ilmên bingehîn xwendiye. Piştre ji ber zext û zordestiya dewleta Tirk dev ji zanîngehê berda. Di sala 2007 an de hetanî sala 2016 an jî di bin banê komeleyên Tevçandê de kar û xizmeta çand û hunera kurdî kiriye. Seyda Perînçek bi terz û stayla xwe ya taybet stranan çêdike û dibêje, Hetanî niha 1300 helbest afirandine û ji wan helbestan jî gelek jê kirine stran. Albûmên ku Seyda Perînçek derxistine, Tu Wateyî, Golan, Evîna Wendayî, Bêrî her wiha gelek berhem û stran afirandine. Ji xeynî karê strangotin û muzîka kurdî Seyda Perînçek nivîskarê helbestan e jî. Ji wan helbestan jî gelek kirine pirtûk. Ji wan pirtûka, Qotiya Dil, Helbest, Stranên Evîna Azad, notasyona stranên wî bi awayekî akademîk hatine nivîsandin. Her wiha pirtûkên ku wê derkevin, Birînên Bêxwedî, Helbest, Xêrînên Xam, Stranên Zarokan. Hetanê niha jî li ser xizmetkirin û çand û hunera kurdî berdewam e. Êdî Seyda bûye stêrkeke geş li esmanê çand û hunera kurdî û dema diqêrîne mirov dizane ku êşekê nû ketiye welatê me Kurdistanê de. Bila çavên we vekirîne çe şehîdên em mir Mistefa Mahsûm.